Komeleya Nûbiharê ku 21 salên bi Kurdî weşanê dikil Diyarbekirê fitarek amade kir hemû aliyên civaka Amedê di xwarinê de hatin bavhevdû. Komeleya Nûbiharê ku bi kovar û weşanxaneya xwe bi kursên xwe yên zimên ev 21 salin xizmeta zimanê Kurdî dike li Amedê xwarineke fitarê li dar xist. Fitara me ji ser münasebeta meha Ramazanê bû, me xwe saziyên Kurd, partiyên Kurd hemû wênin bahev münasebeta Ramazanê jî wan nakokiyê di nava gelê Müslüman da gelê Kurda da çi hebe meriv karibe bi hevra rûnên münaqaşa wî bike meriv bi hevra xeber de. Piştî fitarê rêveberên Nûbiharê parlamenter altantan û hevşaredarê bajarê mezinî Amedê Firat anla axivî. Çend salî me jiyana xwe ji dest dan em waran bi hurmet Ji bo ku salvegera kuştina Vedat Aydin bû anlı di axaftina xwe de ew bi bîr anî û bal kişan ser rewşa Kobaniyê. îro dehê tirme heye em bi rêzdarî Vedat Aydîn jî bîstînin. Ya Rabbi usulên me af bike, mecbura af kabul bike. Heta dema qabza emanetê xwe me bide. Daaya xwarinê bi kurmancî hat xwendin. Mêvanan çalakiyên Nûbiharê pîroz kirin û xwestin ku hejmara komeleyên wiha zêde bibin. Em kovara Nûbihar pîroz dikir. Nêzê 20 sal ji bo zimanê Kurdî, ji bo çand û hunerê Kurdî, ji bo baweriyê Müslümantî gelek kedekî mezin daye, gelek xebatekî mezin daye. İnşallah ev xebat evî mezin be, evî berdewam be. Nûbihar rûyê me yani rûyê Kurdê Müslüman spî kiriye. Mala wan hezar car ava. Çünkü Müslümanê be aglebiyê wan, ekseriyê wan yani piraniyê wan heya îro bi fikrê dewletê ra yani difikirin. Ew ser meselê Kurdîtî yani pirsgirêkê Kurda jî tişkî nekirine. Xebatê kulturî, çandî û xebatê pêjma xatir pêşiya Kurda veke kir. Em bizê pir serfirazin û em dixwazin weka Nûbihar bi saziyê Kurda bi sedan hebin.